Tevgera ciwanên Kurd bi hevkariya rêxistina jiyan cejna zarokên Kurd zindû kir. Bi amedebûna nûnerên Encûmena Niştimaniya Kurdî, komek ji zarokên Kurd di vê ahingê de xelat hatin belavkirin, çend gotin û helbest û stiran ji layê zaroka ve hatin pêşkêşkirin. Yarî delalî û kabaranî bes xwe bi xemlîne bi rengê buharê. Tîma dêrikê ya musîqî çend stran gotin û mebest ji ahingê hate diyarkirin. îro dihê Nîsanê dejna zarokên Kurd bû. Em tevgera ciwanê Kurd û rêxistina jineya jiyan em pêrabûn. Ermenca me ji vî tiştî ji ber va ewdayên em dixwazin kêfekê bikin dilê va zarokan da û wa kêfxweş bikin. Cejna zaroka tê kirin. Lêwêneyên penaberiyê û tirsa behra Yûnanê wekû çîroka şev sergunda dask û werîz di xeyalê zaroka de hatiye çandin. Cejna zarokê Kurd û Kurdistanê pîroz dikim. Ez hêvî me ji alemê hemiyê bi êşa zarokê Kurda hez bikin. Ew zarokê çûyîn dewleta dê ava Yûnan de xeniqîn. Bira alem ha zarokê xwe mîne. Bira alem ihtimamê bide zarokê xwe çikû zarok kulîlkê Kurd û Kurdistanê. Nameyê xembariyê di çavan de diyarin. Hêviya pêşerojê hinde dibe, di welatê rojê de bizayîna rojek nû qels dibe. دجنا زاروكي جيهاني تبع بيروز دكم وثيرو قالكي كيف خوشو انهم هاتنا لحف حفلش مرة تشيكرنا ونكو استنكي كيف خوشم زاروك تبع قالكي كيف خوشن وهاتنا مغرات ستاندنا وأز دنجو خد قرم حمي جيهاني حمي ملتي جيهاني أز بيجم بلا حاج زاروكو خابن زاروكو أبدا خنقن زاروك هێڤیا پێشەڕۆژێنە. لێ ئەو هێڤی gelek caran bi ta û qeytanan têne fetsandin û hin dibin kona de têne şewtandin û hin diber pêlê derya de dibin sembola hejariya zarokê Kurda ta hêvî geş bibin peywist e siyasatên çewt qels bibin. Ji dêrikê Ehmed Sofî Ark.